Bazar pir livîn û qerebalix e. Xelk bi rêjeka zor li bazarê ye. Wisa tê de dîtin ku bazarê cejna qurbaniyê germ e. Lê berova jî dikandar dibêjin qerebalixeka zor e lê bi kir dikê min. Xwedê awa me vê cejna Remezanê vê cejna Eyda Haciya ferqiya tê de heye. Ferqî çiya tê de heye? Cejna Remezanê alem pir tişa dikerin. Bes ya Haciya Xwedê kêmtir dikerin ama rastî. Û weydî jî vê cejnê alemê jî para desta de nîne kêm desta de heye. Ne dibêjî heye wek berê her mesela bê bes bazar mesela tiştekî ji me bikerê jî bazarekî wasa dê celmê ket enî hezarî jî hezarî jî yanî dî min têt enî be dest hezarî jî bo pêdim. Bawer ke heger em bên qiyas bikin ku cejna Remezanê li gel vê cejnê, ev cejne îhtîmal e heke ez ji dev xwe nisbekê bidimê, îhtîmal e 40 sedê kêmtir e yan 60 sedê kêmtir e ji cejna Remezanê. Her çend e cejna Remezanê ji yanî me gelek azinde serhebîn nahiya şolî de yekcar ne baş bî. Bes evê cejnê bi yekcarî çi başî lê nemaye. Heke dîfiraya xwe bêjim îhtîmal heye Heker salek dî, heker salek dî hosa dewam kit û vekêşit, îhtîmal e heker layenê kêm kêm 25 sedê îhtîmal e xelk dê dikanê xwe rakin. Ev e ez şexsek heker bi vî şiklî bit ez mecbûr im hema her çi nebe sê çar heyvî dî ez dikana xwe rakim. Hawlatî jî giraniya bazarî û bêkarî û birîna mûça û giranbûna dolarî bi eger dibînin ku wek pêtivî Neşê berheviyên xwe bo cejnê bikin. Bi rastî tişt gelek giran bî û xelkê me ji axleba wan pare nînin. Zirofê xelkê nexweş in û taban tişt ji dîv dolarî ye. Heke dolar giran bit gazinde ne ji dikandarî ye. Dolar heker giran bî tişt ji dê giran bitin. Vêca em gazindê ne ji dikandara dikin. Em gazindaş ewî dikin ew ê dolar giran kirî. Û ev ticarê tişta bo xelkê bo dikandara tînitin. Em gazindê ji her duka dikin û ez her dibêjim tişt giran e û gelek jî giran e û xelkê me jî feqîr e û axlebe şebabê me jî betal e. Bazar deravê îdê de vê dirkê edetê miletê me ew e. Pitir tişta jî si'rê wan e zêde dikin û bi xwe ev wekî dibêjin ev arîşeyê heya ratibî û ratib kêm bîye û dolar giran bîye û û her wisa 21 sedê ji ratibê fermanberî tîn te xwarê. Ev hemî tesîrê dikitin, hemî li kê ziviritin, li hawilatî ziviritin. Ji aliyekî giranbûna bazarî ziyan pawlatiyan gihandiye û ji aliyekî dîtir bêbazariyê dikandar ziyandar kirîne. Her du alî jî rewşa xirab a darayîya herêmê bi eger dibînin ku bi berdewamiya wê ziyanên wan mezintir dibin. Re'd Omer, Kursat News, Zaxo.